Derbasi Ankara'da bin legal psisporî peyvendiyên navdewletî Profesör Hüseyin Şeyhanlıoğlu em de mijarê bigirin dest silav bota kekê Hüseyin kek Hüseyin rewşekî gelekî hestiyar rewşekî gelekî hestiyar civîne gelek giring di navbêna Erdogan û Putin de ya ku aniha jî bi rêve diçe pozisyona Tirkiyeyê çawa di nirxîne kekê Hüseyin girêdayî civînê ku Putin piştî demeke dirêje yekem car li gel serokekî welatekî endamên NATO dicive fermokeke Hüseyin. Keko hakikaten civîna Putin'ü Erdoğan ji bona dünyayê ji bona rojhilata navîn gelek mühim. Yani anhas ser formata Astana'da ev bu heşta. 20 roj berel li Tahranê Lütkaya Erdoğan û reîsî Putin çêbûbû. Li omişî çê nebû ser Suriye. Türkiye dixwaze ser Suriye operasyonekê çêbike ji bona terorî. İran müsaade nake. İran vura ciyekî giran girtî li ser Şamê û li ser gundu çolê Suriye. Putin jî kêfa wî cîdayî çito li behra Spî ciyokû girtî. Yani hedefa Rusya du sala dugan bigên ava germ behra Spî hakikaten gihanê ser Suriye fakat li vira tiştekî serê Putin li Ukrayna'da belê daye. û Putin zêde naxwaze ki İran pêş de here. Yani wexta İran pêş de here İsrail serbest dike û 2 sal berê salek berê jî nehêjî İran bigê behra Spî û İranê dixist yani bi teyara jî bi erdê jî lê dixist. Ama anuka serê Putin li evê de belê daye. Yani Ukrayna'da bi qenaeta me Putin û Erdoğan ve omiş bibe wêl hevdû bikin. Yani herba Suriye êdî hemen hemen gihanê dawiyê. Kek Hüseyin her bugüre kek Hüseyin bugüre nuha xoşevî jî ji Moskow got şirovekarên siyasî her wiha birêvebirên li Rusya jî dibêjin ku girêdayî vê civînê dibe ku senaryoyeke nû ji bo Suriye ji bo Rojavayê Kurdistanê di navbêna her du serokan de li ser bê axaftin di bawer dike ku Türkiye bê operasyonekî li ser senaryoke din li gel Rusya li hevûdû bike? Bi qenaeta bu operasyona Türkiye çê bike. Yani li vira tiştekî mezin heyî ortada. Türkiye dixwaze li Suriye yani İran û PYD û Amerika bi hevdûra sistemek ava kirine vî sistemê bişkîne. Yani ji sınırê xwe heta 30 kilometre hindurê Suriye'de gavekî bavê. Yani li vira Tel Abyad û Münbic û Kobani hakikaten aynel Arab jêr dibin. Li vira yani PYD û derxe. Yani bi qenaeta min jî wê operasyonê çê bike. Ez were dibînim. Li vira tiştî du derkev ortaya. Rojavayê Feratê operasyonê çê bibe hevekî zor. Yani Amerika müsaade nake. Yani wexta çê bibe muhtemelen Türkiye Amerika bi hevdûra şer bike. Fakat tiştekî ji vira çê dibe PYD, Qesede û Esad û yani hebûna vana di nav sistema Suriye'de nühvede wê çito bimeşe. Yani müdüh li Salih Müslim gudarî dikir. Esad li ciyê xwe sekiniye. Esad Qesede nake dewsa tiştekî. Nuka herkes tiştekî fehm dike. Wexta Suriye mardê de 2011 da millet rabû serxwe vê çaxê Beşar Esad hêla Kurda berda jura derket ji qawm ji Hesekê ji vê hêlê kaş kir quveta kaş kir anî ser muxalifa Helebê Hamayê vê hêlê. Fakat Esad tiştê çêkir şer li wira çê nekir cephe nekir. Hatta îro jî li Hesekê de PYD û Esad nav bajarekî de ye. Qiştava nêzîkî heve. Bajar kontrola Esad de ye derdor jî kontrola PYD de. Fakat îro tiştek derket ortaya. Ev dibe PYD Salih Müslim me ve hakiki mezin girt destê me de belki 5000-7000 insanê çekene em viya tasfiye nakin. Em Suriye'de sistemek nuh da ava bibe em ê navî da em bibe self determinasyon ya jî adının merkeziyet hûnê qarmiş me nebe. Yani tamam belki Afrin belki
Cerablus vahilana desme derket mümücib muhtemelen derkevi fakat enveheli nadın. Yani asas nav Suriye'de şereki düsiheyle de devam dikir. Bu bir hesabı edibim. Suriye bu piyenç perçe. Türkiye ve muhafız-ı Sünniye ev muhalifa yani le Afrin'i, le İdlib'i viheli çebiki İran le Halep'e ve derduri Beşar Esad Şam muhtemelen na kese gibi ev çebebi Rusyacı ava sipi Humemi Tartus Laske ev hata girtiri Rojavacı bir nesi Amerika peyde dahi ev sistema yani ademi merkezi fena federal çebebi belki bir hesabi operasyonu müsaade çebebi kanaata mıcı ve çebebi yani مجارك دنيا كل سرتي راوساندن ككي حسين اوكو ممكن اكو تركيا رولك بليزه جبوي برسا انرجيجي يعني جبوي برسا جنم تركيا رولك ليست جبوي برسا انرجيجي دوام مهن پیش آمده كو روسيا درفتي بدا تركيا رولك وصا بليزه جبو برسا انرجيجي ve درباره ده گردید ناته بگیرم بله Keko anuka Putin tişteki başgo Türkiye koridora enerji Avrupa'ra jbon Avrupa'ra Türkiye hayati. O aduji Gaza Kurda ji Süleyman Çemçemal ve hele bini duhuki hatani Türkiye derbasi Avrupa beki evji fena nefta petrola kurda evji gavek pürmezine. Yani Türkiye enerjira Avrupa'ra hakikaten cisreki gelekmezini. Yani Rusya harta enerji girtiyor. Yani Rusya nadı Avrupa. Kolay yani Zivistan'te. Yani General Zivistan askeri Rusya en mezini. Türkiye'si hatta nukat Napolyon dahi, Hitler dahi Zivistan'ı Rusya mağlup ne kiriyor? Enerji de dese Rusya'dayı cisrçi Türkiye tenehiye. Hele ki Azerbaycan, hele ki Kürt, hele ki Arap, Katar, hele ki belki İran'ı dahi ev koridora gazı enerji be Türkiye citüneyi. Yani bu sabi hakikaten Türkiye mühimi yani şu ara Türkiye anoha pürperediki. Bele. Spasiyat etkin. Profesör Hüseyin Şeyhanoğlu Pıspori Peyvendiye Nav Devleti Ankara Tümeyvanıyım.